Berxwedêr û şoreşgerên vî welatî bi rihekî canbexşane ji bo rizgarkirina her bihosteke axa welatê xwe canê xwe dikin ber dêl. Bi fikreke muqedes û felsefeya azadiyê gav bi gav bê tereddûd di deryaya heqîqetê de dimeşin. Bi ked û vîna azad serkeftinê misûger dikin. Hevrê Newal ku di oxira heqîqeta welatê xwe de bû findek û li hemberî tarîtiyan çewq veda, ji lewra ji zarokên welatê xwe re bû serpêhatiyeke vegotinê. Hevrê Newal Zîlan hemû demsalan bi hebûna xwe bi wate kir. Hevrê Newal li keleha berxwedanê Kobanê çavê xwe li jiyanê vedike û di nava malbateke ku bi axa welatê xwe ve girêdayî de mezin dibe. Ji ber vê yekê hevrê Newal di zarokatiya xwe de tevgera azadiyê nas dike. Bi wê naskirinê roj bi roj Mereqa wê ya doza azadiya gelan zêdetir dibe û wiha lêgerîna wê dest pê dike. Navê min Newal Zîlan e. Navê min yê malê Zehra Temî ye. Jiyana min ya ku min di nava civakê de jiyan kirî ne çawa wekî her jinekê wekî her însanekî ku di nava jiyanê de di nava civakê de îro jiyan dike. Yanî min jî jiyanekî wisa jiyan dikir. Çawa yanî rastiya mirovahiyê rastiya însanan pir tê de yanî wenda bûbû bi taybet wek jinekê. Lê piştî demekî ku min artiq fêm kir ça ez di wê jiyanê de nikarim pêş bikevim, nikarim bibim xwedî ça xwedî îradeyekê, xwedî rolekê, xwedî seknekê di nava jiyanê de. Tu bikaribî yanî tiştê tu dixwazî tu armancê xwe, tiştê xwe, xwestekê xwe tu bikaribî di nava civakê de pêk bînî. Yanî min artiq dît ez nikarim va tiştana pêk bînim. Artiq. Ew xeyalê hanê ku ez jiyan dikim ez nikam di nava civakê de pêk bînim. Ew xwestekê xwe ez nikam pêk bînim. Piştî wê yani zaten zaroktiyê min de naskirinê min ji partî re çêbû. Ji ber ku malbatê me de yanî tevlîbûn jî şehadet jî pir in. Yanî naskirineke min di zaroktî de çêbû. Yanî di wê demê min hindek kêmekî rastiya rastiyane ku di nava partî de tê jiyankirin lê çawa nêrînekî min ser çêbû. Yanî piştî hanê yoleşmeyekî kûr piştî fikrandinek kûr yanî çawa min biryarekî xwe da ku ez tevlî bibim ema tam ez di wê biryarê de nenetibûm. Min her tim îstiqrasiyek di wê biryarê xwe de jiyan dikir. Çawa piştî tevlîbûna birê min bandorekî pir mezin di min de da çêkirin. Piştî wê min tam biryara xwe net kir ku ez tevlî bibim. Zaten ez tevlî bûm destpêka sala 2013 de ez tevlî nav YPJ'ê bûm. Piştî ez di perwerdeyên Şervanê Nû re derbas bûm. Enî çaw min hîs kir ku ez artıq çawa yanî bi me xwedî rolek ye xwedî demê ku di nava partî de bawerî ji mirov re tê dayîn demê ku Mirov baweriyekê digire, hêzekê digire, cesaretekê digire. Dibîne ku kesekî ku tam xwedî lê derbikeve heye. Yanî ne ku tu bêje tu jinekî, tu xwediyê tê bibê xwedî malekê, tu yê bibê xwedî tiştine pir biçûk. Ema tu mêze dikî dibêjin tu artiq bûye xwedî şoreşek, tu Tu yê vî gelê bidî avakirin, tu yê însanan çêbikî. Demê tu va tiştan dibînî bi rastî jî mirov yanî hês ne pir cuda hês dike. Mirov artiq yanî çawa hîn bêtir mirov dikare pêş bikeve. Tabî pêşketin di mirov de çêdibin. Her ku diçe her ku mirov kevn dibe mirov hîn bêtir pêş dikeve di nava partiyê de. Ev lêgerîna hevrê Newal wê ber bi Tevgera Azadiyê ve bir. Di sala 2013 bi xeyala ji gel û civaka xwe re bibe pêşeng, bi îdia û îsrara xwe tevlî nava Yekîneyên Parastina Jin dibe. Hevrê Newal ji ber sekina xwe ya germ û dilnizm di nava hemû hevalên xwe de dihate hezkirin. Û bi rûkeniya xwe her tim ber bi serkeftinê ve meşiya. Şoreşgerên ku ji bo axa welatê xwe bi ruh û can şer dikin û bê ku kêliyekê jî dudilî jiyan bikin, li hemberî hemû ters û şêwayên hovîtiyê têdikoşin. Helbet wê demê wê serkeftin jî misûger bibe. Di sala 2018 dewleta Tirk a faşîst û çeteyên wê. bi 72 balafiran berê xwe dan welatê Newalan, Efrîna Rengîn. Tevî hemû zehmetiyan hevrê Newal di wê berxwedaniya serdemî de cih girt û bi rola jina dilwêrek û pêşeng şer kir û tevlî nava pakrewanên nemiran bû. Sonda hevrêyên hevrê Newal ew e ku li ser şopa heqîqeta welatê xwe têbikoşin û nîşana serkeftinê her li asîmanan hilînin.